Li gel me be Berêz Newaf Xelîl, berpirsê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji Almanyayê niha li gel me ye. Berêz Newaf dema te xweş be spas tu mêvanê me ye. Mijara hilbijartinên Rojavayê Kurdistanê gelek karvedan li ser asta navdewletî jî bi xwe re anîn. Hûn di derbarê vê yekê de çi dibêjin? Hûn çawa vê mijarê dixwînin? Dem baş bo te û ji bo hemû temaşevan û bînerê Rûdawê. Ne tiştekî nê çêdibe yanî ji 2011 de dema dest bi rastî serhildanek gelerî çêbû û çav li rê bû bibe şoreşekî li dijî rejîmê û karibe tiştekî nê xwe bîne. Êdî piştî demekê kin beşekî ji Kurda PYD û komek partiyê di ne partiyek tenê dîtin Piştî şeş meha mesele berê xwe dide aliyê çek bibin û aliyê grûba Ixwan Muslimîn wê di destê xwe de yên ser û me dîtin yanî ê bixwaz vegere nas jî bike kare veger rojê yanî tedî her î navê navek lê dibû. 2014 de 21 meha yekê 2014 de rêveberiya xweser hat elan kirin. Ew rêveberî jî heta wê rojê enekese û dokument jî hene enekese gerekî beşekî wê rêvebiriyê ba lê tevlî nebû ez naxwazim derbasî vê mijarê bibim. 2015 Lê em ê pirsê di derbarê vê mijarê de şte bikin berêz Nawaf. Te nexwest derbasî mijarê dibe lê pirsa me li ser wê heye ji bo te. Enekesê û partiyên ku beşdar nebûne dibêjin ev hilbijartin take partî ne, hilbijartinên take partî ne. Ez dixwazim bi rastî tu ji me re wê mijarê şîrove bike. Hilbijartinên şaredariyan yê Rojavayê Kurdistanê çi ne û çima ev partî dibêjin hilbijartinên takapartiyê ne? Ciyawaziya di navbera van mijaran de çi ye? Ez ê vê bêjim bilez di 2021 meha 21 meha yekê 2014 rêveberiya xweser hat elan kirin li bakur li Rojavayê Kurdistanê di 2015 de hilbijartin çêbûn dîsa di 2017 çêbûn 2018 çêbûn hilbijartin jî ê bajara bûn bajaroka bûn ê komîna bûn bi giştî ev hilbijartin berê çêbûn lê piştî deverê wek Reqa û Tebqa û Minbic û Dêra Zorê bi taybet piştî şerê Qesedê li dijî DAIŞ'ê tecdar bû li Baxozê êdî herem jî zêde bûye û xelk jî zêde bûne. Ew kesê ji Enqereyê ya ji Stenbolê dibêjî dibe partiyeke bi rastî yanî ne tenê helwest bêrêzî li hemberî rêvebiriyê partiyên di yanî ez wek nimûne bêjim Partiya Wehdê partiyekî ne wê beşdarî bike Partiya Yekîtiya Demokratîk ya Kurd li Sûriyê El Wehdê Partiya Çepê Kurd partiyekî ne yanî bi deha partî di nav de hene beşek ji wan partiya ji partiya ji partiya ew axeftvanê li Tirkiyê diaxive Yanî kevntir in di rastiya xwe de. Û a dê yanî çawa yek karibe li Tirkiyê wek ana yekî bêjim bê ez ez yekî Filistînî bû dawa mafê rewayê Filistînê dikim lê Tel Avîvê be. Ev mesele sêgoşeya dijayetiya rêveberiya xweser Tirkî, Îtîlaf, ENKS yanî ev ji destpêkê de ev sêgoşe çil wê deverê dibe dibê em dijîn. Wek nimûne Sureya Xan. Yanî ya astekê Heta mesela zimanê kurdî yê gi partiyê kurdî ji hezîrana 1957 de behsa mafê çandî û ziman ew dikirin heta mesela zimanê kurdî wê jî qebûl nakin. Êdî bala xwe bidênê sê alî heman gotê dibêjin. Tirkiye dibêje dibê terorîst in, hilbijartin ne rewa ne. Enekese gi civîna xwe di 25 vê mehê de li nîvê Qamişlo civîna xwe çêkiriye, civîna xwe Qamişlo çêkiriye û di civînê de Dibê me nîqaş kirî yek ji wan xela jî dibê ev rêvebiriya xwe ne rewayî. Gelo li Qamişlo kî te diparêze? Tu dibê ez dijî rejîmê me û ez rûxandina rejîmê dixwazim û tu dibê ez dijî PYD me û ez rûxandina PYD dixwazim û tev û rejîm civîna xwe çêdike û tu dibê kî ne rewayî. Belê em vê jî bipirsin yanî dibêjin ku eger ku em tevlî van hilbijartinan bûn hilbijartin bi dawî bûn her em encama vê hilbijartinên dizanin her ew in her wê ew derkevin her wê ew berpirs û rêveberên van şaredariya bin ji ber wê jî em derbasî van hilbijartinan nabin. Baş rêveberiya xweser çi kiriye çi gav avêtiye ku ev hilbijartin bi awayekî yeksane derkevin û em bêjin dadwerî di vê hilbijartinên de hebe. Ez tiştek bêjim, niha tiştekî li Başûrê Kurdistanê çêdibe. Yekî gi 100% gi li dijî hikûmeta Herêma Başûrê Kurdistanê be. Ez ê çawa jî ez ê çawa lê ewle bim û ez ê çawa li dîtinê guhdar bikim. Belê. ENKS bi şêweyekî temametî rewakirina dagirkeriya Tirkiyê dike. Te pirsî te got li Efrînê çi dibe? Human Rights Watch dibêje Efrîn deverekî dagirkirî ye. Efrîn 300,000 kes wê dekê derketiye. Ev kesê ki bûn beşdar beşdar bûn û û bahane xistin destê dewleta Tirkî digotin li vê dekê werin êrîş bikin ê çawa li dîtêwa goda. Ez ji te re bêjim çi bûye. Yek min bi xwe ew dîtine rayedarên ENKS li hundirê Qamişlo min dîtine silav ji li wa kiriye û heta vê kêlîkê jî tev ku muhlet ruxsat nestandinê jî hîn navenda wan a li hundirê Qamişloyê tev ku ENKS îtîlaf û ENKS beşik jê yê heta vê kêlîkê jî pê re ne devera Bakur û Rojhilatê Sûrî tev Rojava bê dagirkirin. Çi kiriye heta niha rêvebiriyê? Ji war gotin werin bîro xwe vekin, muhletê bistînin û beşdarî va hilbijartina bin. Ne em heta bigihên guftugoyê gi hûn vê danûstandê bikin. Baş e. Li Efrînê hinek ji wan bê dagirkiriyê û vê telê dev jê berdan. Ana kesekî ji Efrînê ştexilî û û her kesekî gi here Efrînê vegere tiştik pê bê ew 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 kesê hanê tawanbar e. Li Efrînê deverekî dagirkiriyê lê te hewl didê wê dagirkirinê rewa bike. Baş e. Efrînê Tirkiyê û hêzê çeteyê li wê dikê. Çim çi dane enekese heta ge enekese dir wê dike û dixwaze beşekî ji wê rêvebiriyê be. Li Rojava wer beşdar bib, moletê bistîn û beşdarî hilbijartina bib û bixwaz bera şandê Başûrê Kurdistanê bên ser çavdêriyê bikin, bera şandê Yekîtiya Ewropa bên çavdêriyê bikin, bera em bêjin hemû kes bê çavdêriyê va hilbijartina bike. Baş e. Her daxwaz ji rêxistinên navdewletî jî hatibû kirin ku pên çavdêriya van hilbijartinan bê kirin. Wê demê jî derdikeve mijar li pêş. Baş e, berêz Nawaf ez dixwazim wê pirsyarê jî bikim. Di nava van rojên dawiyê de jî hem Sûriyê hem Tirkiyê jî dijayetiya xwe li dijî van hilbijartinan diyar kirin û gef jî xwarin. Bi rastî Tirkiye gef jî xwar ku ev hilbijartin bê lidarxistin ew ê êrîşa xwe dîsan bikin. Ji ber çi ev hilbijartin metirsî ne li ser Sûriye û Tirkiyê? Ji ber çi wek nimûne referanduma çêbû û qa Tirkiyê dinya xera kir li ser serê Kurdan. Yanî ji ber çi berî sed salî Tirkiyê nameyekî protestoyî ji Fransa şand got grûbekî futbolê li taxekî Şamê heyî navê Kurdistan em qebûl nakin napejirîn. Ji bo çi Tirkiyê dibêje zimanê Kurdî Li Japonya li Yaban tê xwendin gerek em qebûl nekin. Tirkiye hebûna Kurda qebûl nake. Lozana get 17 Temûza 1923 de hatiye imzekirin Tirkiye Kurdana bîne hebûna Kurda qebûl nake. Baş mijara me ev em dixwazin bizanibin em dixwazin girîngiya van hilbijartinan bizanibin li navçeyê Rêveberiya Xweser hetanê ku ew qasî dijatiyayê tê kirin. Tirkiye hebûna Kurda metirsî ji ser xwe dibîne. Ev jî wekî fobiyakê ye, tiştek ecêb e. Tirkiye tiştekî dibêje. Tirkiye dibê me mesela Kurdî çareser kiriye û di heman demê de dibê hilbijartin karin bibin sedemê cudaxwaziyê û cudabûna Tirkiyê. Ê wextê te hilbijartin wextê te mesela Kurdî çareser kiriye. Tu çi ditirsê? Çima ditirsê? Ji ber nimûneya dil Bakur û Rojhilatê Sûrî tê pêşkêşkirin, karin Kurd û Ereb û Siryan û Ermen û êdî bi pev re bijîn. Ev dever wextê ji aliyê xizmetguzarî de, ji aliyê binya tehtî a gi Tirkî xira dike, gi rewşa wê baş bibe û karibû nimûneyekê pêşkêş bike, bêguman wê piştgirtiyekî navdewletî û wê pejirandinekî gelerî di aliyê miletê Sûrî de hebû, Tirkî vê naxwaze. Belê. Û bi giştî jî ti fermiyetê dide Rêveberiya Xweser eger ku bi awayekî serkeftî hatîn lidarxistin? Yanî niha ji ber ne dewlet e, mirov kar bêje yanî ewekî şebî distîne. Aliyê gel aliyê 5 milyon wê dike ne û 100,000 hêzê leşkerî jî wê dike. Aliyê leşkerî dijî hîn ew koalisyona bi Amerîka jî dewam dike. Ev mesele sereke ye. Yanî şer'iya şebî mirov bêje ne. Mirov kar bê rewabûna gelerî kar bistîne. Yan jî wekî di ne dewletik hatiye elankirin yan jî mesela bêjin destûrê bingehî hatî danîn hûn bêjin referandum çêdibe wê Bakur Rojhilatê Sûrî bê qebûlkirin di nava dewleta Sûrî ya dina. Ev girîngiya wê ge ew bitirsin bibin nimûne. Gelek spas birêz Nawaf Xelîl, berpirsê Navenda Kurdî ya Lêkolînan ji bo xwe me Almanya til gel min bû. Gelek spas.